Navçeyên derdora Mûsil ku DAIŞ tê de hatiye dorpêçkirin bi ser şeş mêhveran de hatiye parvekirin û li her yek ji wan mêhveran jî rê bo çûyîna nav Mûsilê heye. Ew mêhveran pêk tên ji mêhvera rojava ya Dîcle ku 40 kîlometran ji navenda Mûsilê dûr e û dikeve rojavaya bendava Mûsilê hetanî li Keskê heta digihêje qezaya Şengalê. Mêhvera naweran heye 20 kîlometran ji navenda Mûsilê dûr e û dikeve bakûra rojhilata Mûsilê û nêzîktirîn mêhver e ji navenda Mûsilê. Mêhvera Tilisqof heye ew jî 30 kîlometran ji Mûsilê dûr e û dikeve bakûra Mûsilê li rojhilata bendava Mûsilê ye. Mêhvera Xazir 40 kîlometran ji navenda Mûsilê dûr e û ji çayê Zertke dest pê dike heta anî ku digihêje Gwêrê li rojavaya Hewlêrê. Mêhvera Gwêr 45 kîlometran ji navenda Mûsilê dûr e û dikeve rojavaya Hewlêrê û başûra rojhilata Mûsilê heta anî ku digihêje Mexmûrê. Take mêhvera ku di destê hêzên pêşmerge de nîne, mêhvera Geyare ye ku van demên dawiyê artêşa Iraqê ew kontrol kir û 80 kîlometran ji navenda Mûsilê dûr te û dûrtirîn mêhver e ji DAIŞ'ê. Li wir hêzên artêşa Iraqê hene û dikeve rojavaya Mexmûrê û başûra Mûsilê.